Selam aleykum qutabiyên hêja. Di vê vîdeoyê de em dê behsê berkarî kîn. Berkar wek cihnavên li kaw. Heta ku ev cihnavên li kaw e bibin berkar me çend têbîniyekê teyn. Têbîniya êkê dibêjit pêdivî ye kar têper bit. Pêdivî ye kar têper bit. Yanî têneper çi cara li gel berkarî nayêt. Pêdivî ye karê me têper bit. Karê têper jî em zanîn her dem du cih nava werdigirin. Xala yekê me got pêdivî ye karê me têper bit. Xala duê hîç peyvek hîç peyvek yan navek yan cihnavekê serbexwe yan girêyeka navî hîç peyvek di ristê de nebibit nebit berkar. Yanî me di ristê de çi peyvek nebit di ristê de em bişên bêjînê berkar. Berkar hîn zanin erebiyê de dibêjinê mef'ul bihî û di îngilîziyê jî de dibêjinê object. Xala siyê pêdivî ye du cihnav li gel karî bin. Wextê em dibêjin kar pêdivî ye du cihnavên li kaw li gel karî bin. Wextê ez dibêjim ev e karê min e kêm kêm lazim e du cihnav li gel hebin. Pêdivî ye du cihnavên li kaw gel karî bin. Yani karî ve du cihnav hebin çunkî êk dibit biker êk dibit berkar. Xala çarê komala êkê û komala duê dibine berkar. Yani komala siyê û komala çarê mistehîl e erkê berkarî bibînit. Komala siyê û komala çarê herdem bikerin. Min sê kariyê teyn vî babetî de borî taben lazim e sed salê têper bit, neborî min yê hey lazim e ew jî têper bit, daxwazî min yê hey lazim e ew jî têper bit. Ji bilî van her sê kara em çi karê dî wernagirîn. Boriyê têper de me qet yê hey. Qed. Neborî û daxwazî de me rek yê hey. Li vêrê jî me rek yê hey û li vêrê jî me rek yê hey. Ev her du yasa dê gelek nêzîkî yek bin bes dê nîşanê wana ên guhorînê belê li vêrê dê me yasayeka taybet hebit û bi tefasîl û bi dirêjî em dê behs kîn. Yani li vêrê carekê dê komala êkê li gel êkê êt carekê komala êkê li gel êkê carekê jî dê komala duê li gel komala êkê êt. Em dê bi tefasîl bi dirêjî behs kîn. Yani dê bit reqem 11, dê bit reqem 21 û çê bibit reqem 12 jî. Ew ê heş reqema dikin, heş van tişta dikin em dê bi rêka reqema bo bêjîn. Û li vêrê hemî gava reqemê mazin em dê bêjînê berkar. Em dê bêjînê berkar. Ba heke her duk êk bin yê ewilî em dê bêjînê berkar. Ba yêdî dê bit çî? Yêdî dê bit biker. Li vêrê jî dê bit biker. Û li vêrê jî her dîsan dê bit biker. Baş e, pot neborî da me regê hey, et neborî da piştî neborî, piştî regî efwen me komala siyê ya hey. Û li berî regî me komala kadiya hey, ew jî dê bit komala êkê. Û komala êkê her dem li gel komala siyê wextê vî rengî bit, komala êkê dê bit berkar û komala siyê dê bit biker. Li vêrê derket reqem sih û êk. Reqem sê biker û reqem êk dê bit berkar. Ev e vî rengî. Daxwazî de piştî regî me komala çarê ya hey. Komala çarê e û nûn. Û li berî regî dê me komalaka dî hebit berî vî regî li destê rastê dê me komalaka dî hebit ew jî komala êkê ye û ev komala êkê ye jî dê bit berkar. Ev komala çarê reqem çar her dem dê bit biker û komala êk li wî haletî dê bit. Çi tişt? Dê bit berkar. Yanî li vêrê dê derkevit reqem 41. Sehkinê 4 û 1. Komala çarê biker, komala êkê berkar. Li vêrê komala siyê biker, komala êkê berkar. Li vêrê komala duwê û êkê hatin, komala duwê berkar. Li vêrê komala êkê û êkê hatin, komala êkê ya ewilî bî berkar. Û li vêrê reqem 21 komala duwê û êkê hatin, her dîsan berkarê me ji komala duwê ye. Li vêrê min du kar yê teyn ez dê li gelêk behs kim çimkî di her du kara de di her du haleta de min regê hey. Li vêrê jî min regê hey û neborî jî de her dîsan min regê hey. Ji ber hindê ez dê her du ka li gelêk behs kim. Baş e. Dê çi bit berkar di neboriyê têper de berkar. Ez ê ewilî bi xwe berkarî nivêsim. Çimkî biker sanehî ye. Berkar komala êkê hemî mîm û man, ti û tan, î û yan. Ha vî rengî lazim e ez bizanim eve di ristê de dê bine berkar. Eve berkar in wekî me li serî nivêsî. Ev berkare dê cihê xwe li du ciha kit. Dîv de Daxwazî jî da dê çi bit berkar? Berkarêt me komala êkê ye bes ne hemî. Mîm û man e, ti û tan me nîne, î û yan dê bin berkar. Ev e berkarêt me ne. Baş e pa çi tişte dê bit biker? Ew çi tişte dê bit biker? Piştî regî komala siyê dê bit biker. A ev e dê bit biker. Pal vêrê dê komala çendê êt? Dê komala çarê êt û ev komala çarê ye dê bit biker. Pa dê çi bit berkar? Komala êkê. Pa dê çi bit berkar? Her dîsan komala êkê. Eger hat û karê min sade bit, Eger hat û karê min sade bit, eger hat û karê min ne sade bit. Eger hat û karê min sade bit, di neborî de min çar nîşaneyê teyn, çar nîşane. Min nîşana deya hey di ragihandinê de heker min viya bikim nerê min naya hey. Di dananî de min nîşana bi'ya hey û heker ez bikim nerê min neya hey. A ber karê min Berkarê min dê çit ser vê nîşanê. A li vêrê berkar dê êt. Dê çit pişt nîşanê. Baş e. Ba eger karê min ne sade bit, gelekî bi sanehî ye ew jî eger ne sade bit yanî darêjtî bit yan lêkdayî bit min pişka êkê ya hey. Zayden min ev nîşaneyê teyn. De yan jî na yan bi yan jî ne. Piştî wana te regê hey û piştî wana te bikerê hey komela çarê. Ha bo berkarê min dê kî ve çit? Berkarê min dê çit ser pişka yekê. A dê berkar cihê xwe li vêrê kit. Yanî piştî regî her dem bikere. Piştî regî her dem bikere komala siyê bit yan komala çarê bit. Dika da bên bi xwe du nimûna bînîn. Bo nimûne ez bêjimê de parêz ê û me ya hey êt. De parêzêt. Min regê hey kîşke reg parêz. Bo piştî wê çi hate? Êt. Êtiş komala çendê ye? Komala siyê ye. Ê komala siyê dê bit biker. Ev e reqem sê. Bo çi dê bit ber kar babo bira mîm man te tan yê yan. Dirist e her du heman kes bin belê. Ez dibêjimê dey parêzit. Avel vêrê min ber karê xwe îna ber karê xwe min îna bûn min dibêje dey parêzit le dujmin. Ev e ber kar ev e biker. Dîv da eger ne sade bit, bo nimûne me ya hey hel ê de bijêr hel de bijêrim. Li vêrê ev mîme çinkî li piştî regiya hatî ev mîme bikere. Ji komala çendê ye? Ji komala siyê ye. Baş e, pa berkar dê kî ve çet? Panê ev bikere cihê xwe nadit kesê. Berkarê min mîman tê taniyê yan dê çit ser pişka êkê. Bo nimûne halat alvêrê me ti îna ti ij komela êkê. Komela êkê jî dê bit berkar. Baş e. Halat debijêrim bo vêca tu dê rista xwe kamil kî bo perleman. Yanî dê te hilbijêrim bo perleman. Baş e. Me gotibî di hidûdê karî de lazim e du cihnav hebin. Ev e ev e karê min e. Çend cihnav li gel in? Du. Êk ya li berî regî, êk ya li piştî regî. Piştî regî her dem bikere, berî regî her dem berkar e. Baş e ka karê min? Helit debijêrim. Sinûrê hidûdê karî de çend cihnav me hene babo bira du ne ta ew mîm e. Kîşk li piştî regî ye ew biker. Êh ev e mîma li piştî regî. Biker e ji komela sî ye. Pa ya dî dê bi çî ya dî dê bi berkar. Çê nabit cimaet ha cihnavek çû bi piştî navî, piştî amrazî, piştî tiştekî dî ne ne. Lazim e her du li gel karî bin. Êk li destê rastê û êk li destê çepê yan jî her du li destê rastê yan her du li destê çepê. Ev e sebaret nebûrî. Yanî kurt û kirmanc. Dê te reqem sih û êk hebit. Bab û bira reqem sih û êk. Kîşik ber kar e eva biçîk. Kîşik bikere eva mezin. Eh. Dikare daxwazî. Daxwazî jî bi heman şêwe ye. Te regê hey bab û bira. Komela çarê. Kîşke komela çarê? Komela çarê yan e ye yan non e. Ê daxwazî de herdem yan e yan non bikere. Ev e bikere. Ev e me deh cara nivîsî. Berî regî te berkariyê hey. Berkar. Al vêrê te berkariyê hey. Berkar. Bes ev berkar e dê çit ser çi nîşan e? Daxwazî da yan dê çit ser nîşana bi yan dê çit ser nîşana me. Yanî ber karê min dê çit pişt nîşanê. Eger karê min sade bit. Eger karê min ne sade bit, berkar ev berkar e dê çit pişt nîşana pişka êkê pişka êkê alvêrê pişka êkê min ya hey berkarê min dê cihê xwe li vêrê kit. Heger sade bit dê çit ser nîşanê. Wekî çi? Bo nimûne heger ez bêjimê bi Min rek hebit firoş firoş baş e. Piştî regî komela çarê bikere yan eye yan nûn e. Ez dê bixwe eyê înim. Baş e. Dê çi bit berkar mî man yê yan. Pat seyda bûçî çênabit ti û tan bibit berkar ti û tan Nabin ber kar. Digel kîj karî? Digel daxwaziyê têper. Çênabit biker û berkar heman kes bin. Çênabit tu hem biker bî hem berkar bî bezit nebûrî de bo kesî siyê dirist e. Baş e. Çêdibit ez bijimê bit firoşe. Ne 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 çênabit. Lazim e ez bijimê bim firoşe, biman firoşe, bî firoşe, biyan firoşe. Ez dê bixwe yanê înim. Ez dê bijimê biyan ev el vêrê bî berkar. El vêrê ev eye bî biker. Biyan firoşe le bazar. Ev e rista xwe min kamil kir. Ka karê min biyan firoşe. Çend cih nav li gel in? Wala duê li gel. Kîşkil piştî regî ye? Eh, her dem piştî regî bikere. Ya dî çi ye seyda? Ber kar e. Serê xwe rehet ke, dîv çi nimûnê dî neçe. Were, pişka êkê. Pişka êkê, bo nimûne ez dibêjimê bank pişka êkê ye. Me li vêrê darê ji tîna bila li vêrê lêk dayî bit. Bank ê bank biken. Ê ev nûne her dem bikere daxwazî da. Baş e pa berkar dê kî veçet? Dê çit ser pişka êkê dê bit bank man. Hal vêrê ev mane bî berkar. Yanî kurt û kirmanc piştî regî bikere. Berî regî berkar e xilas û çû. Bank man biken vêca dê rista xwe kamil kî. Bank man biken bo xwardin. Hişyar bî neçî tu vê bikî kar ha. Xelet nekî. Xwardin nabe çaw bike. Çênabe tu yê hesab kî kar. Baş e. Ê di hidûdê karî de. Di hidûdê karî de me du cih navê teyîn, êkî ji wana man e, êkî ji wana nûn e. Kurt û kirmanc. Bî reqem çend? Bî reqem 41. Reqem çar biker, reqem êk berkar. Xelas û çû. Kurt û kirmanc. Kurt û kirmanc. Ev e sebaret nebûrî û sebaret daxwazî taben her du jî têperin. Eger karê min boriyê têper bit, ew ê îmtihana wî zarî bes pisyar ji wê tên. Hem komela êkê dê bit ber kar yan jî komela duê dê bit ber kar. Her du pêk ve nayên. An komela êkê êt an komela duê dê êt. Cihê wê komela êkê berî bikerî. Yanî bikeril kî ve ye biker, berkar diêt berî wî. A wisa. Berkar diêtib rex ve diêtib tanişta wî be. Wextê vî rengî çêbî cimaet. Dê bit reqem 11. Eve jî dê bitiş komala yekê, eve jî dê bitiş komala yekê. Hindek cara jî dê bit reqem 12. Yani reqem du dê çit vêrê paşê em dê li vêrê beheskîn em bên vêrê. Me got dê du cih nave bi rexêk ve ên. Dê çit berî bikerî. Bikeril kî ve ye berkar dê êt bi rex wê ve rînit xwarê. Yan jî eve dê çit du mahiya karî. Wextê çi du mahiya karî cimaet dê bit reqem 21. Careka dî berkarê min berkarê min reqem du e û bikerê min reqem êk e. Ev e biker û berkar me cihê wana zanîn. Pêdivî nake em bêjin bi dê çi di vî cihî dê holê te eger sade bet eger darê. Yani an reqem 11 ye ya ewilî berkar e an reqem 21 e reqem du her dem berkar e. Dika de bixwe du nimûna bînîn. Eger ez bêjim hêna. Hêna. Hêna bûriye têpere. Belê. Hêna bûriye têpere. Te çi hêna? Ez dê bixwe nîşaneyekî jî ser zêde kim ez dê bêjimê de hêna. Dê ka were. Ez dê ên bixwe du cihna li ser zêde kim. Ez dê bixwe manê jî ser zêde kim û ez dê bixwe yanê jî ser zêde kim. Deman yan hêna bû Zaxo. Deman yan hêna bo Zaxo. Kanê karê min ewilî karê xwe destnîşan bike. Deman yan hêna hemî kar e. Çend cihnavê li gel in? Du cihnavê li gel. Cihnavê êkê man e û cihnavê duê yan e. Her du ji komala çendê ne bab û bira, eve jî ji komala êkê ye û eve jî ji komala êkê ye. Aha, baş. Komala êkê rêya ewilî dê bit berkar û ya duê dê bit biker. Kurt û kirmanc. Av vî rengî. Baş e. Pa eger ez bêm bi xwe bikim reqem 21. Reqem 21. Bo nimûne ez bêjimê bank kirt. Ez ê çawa zanim qede ji kirdê. Kirt nûnê ser zêdekê dibit kirdin. Baş e. Ez dê êm bi xwe cih navekê komala êkê ser zêdekim. Dibit bank tan. Dîvda bangtan kirdîn a vî rengî min bi xwe du cih nav ser zêde kirin. Bangtan kirdîn bû qutabxane. Bû qutabxane. Baş e. Kanê karê min? Karê min bangtan kirdîn. Çend cih navil gelin? Wala du cih navil gel. Eh baş e xweş şûle. Madem ki du cih navil gelin êk bikerem êk berkare. Cih navê êkê min yê hey tan û cih navê duyê min yê hey ya û nûn. Dika dabên reqema lê bidîn. Ev e reqem du e ji komala duyê ye. Ev e reqem êk e ji komala êkê ye. Baş e. Dika da çi bêjînê bab û bira? Kîj bikere û kîj berkar e? Me li vêrê nivîsî. Berkar reqemê mezin e. Berkar ev e berkar. Ba reqem êk çi ye? Biker. Di vî haletî de me kesê siyê takî hey dernakevit. Bo nimûne, nimûneyekê li ser vêrê jî bînîn. Bo nimûne ez bêjimê bangî kirt. Bangî kirt. Li vêrê karê min boriyê têpere lazim e du cih nav li gel bin. Me li vêrê çi heye? Î. Î ji komela çendê ye? Î ji komela êkê ye. Ê pa lazim e li vêrê reqem du bit. Reqem du heker mîm ba da derkevit. Heker ya û ta ba da derkevit. Bes kesê çendê ye? Kesê siyê tak e. Bangî kerd bo zanko. Aha. Ka karê min? Bangî kerd. Çend cih navê li gel in? Du cih navê li gel. Êk bi kere û êk ber kar e. Ev e bi kere, ev e ber kar e. Çi dernekevte? Wala ber karê min dernekevte. Kesê çendê dernekevte? Kesê siyê tak dernekevte. Kesê siyê tak li kî ve têt? Li dumahîkê têt. Û hindek cara jî cimat. Wextê ber karê min jî ji komela êkê bit, bi kerê min jî ji komela êkê bit. Her dukî ya bin. Yanî li vêrê jî ya bit, li vêrê jî ya bit. Bo nimûne. Eger ez bêjimê bank, Ez bêm bi xwe reqem êk her ya ê bînim. Ya. Û ez bêm bi xwe bi kerî xwe jî her ya ê bînim. Her du ka ez bikim ya. Dibit bangî kirt. Bangî kirt. Baş e. Min çend cih nav hene? Min duê teyn. Hal vêrê ev ya e bo sivikkirinê. Taben ber kar e. Ev iye bikere. Dirist e bo sivikkirinê ez vî berkarî ladim. Ez vê ya ê ladim. Dibit bangî kert. Yanî min li wêrê du cih navê tey. Bes bo sivikkirinê, bo axiftinê, bo xweşiya wê wê telafuzê ez şêm wê ya ê wek berkar nenivîsim eve jî dernekeftine. Yanî du haleta dernakevit. Êk eger komela duyê bit kesê siyê tak ê ya duyê eger kesê siyê tak bit li her duk bi rexêk ve hatibin di wî haletî de bo sivikirinê ez dişêm nenivîsim. Me li dumahiyê têbîniyeka hey da vîdyo me gelek dirêj nebit di kirmanciya jorî de yanî di behdîniyê de kirmanciya jorî de behdîniyê de behdînî em binivîsîn behdînî de tu bizanî kirmanciya jorî kirmanciya serî ev e behdînî ne. Ev cih navê te mîm ya sifir. Ya û nûn, nûn, nûn. Ha ev cih navê te. Di kitêbê de ya çi gotî? Yan gotî yan dê bin berkar yan jî dê bo berkarî zivrin. Bo berkarî dizivrin. Taben di kitêbê de ev her du kê înayn bes reya dirist ew e nabin berkar. Belê bo berkarî dizivrin. Em dê li dîv kitêbê çîn yan berkar e yan bo berkarî dizivrin. Yanî Ev e vî rengê bo nimûne di kitêbê de eger paşî hîn seh kenê azadî ez dîtim. Azadî ez dîtim. Azadî tu dîtî. Azadî tu dîtî. Azadî Azadî em bila bi keskî bit em dîtîn. Azadî em dîtîn. Hal vêrê cimat. Wextê karê me boriyê têper bit. Taben bes li gel borî. Boriyê têper dît helbijart. Ev e karê me boriyê têperin. Ev cih navê li du mahîkê ev mîme ye, ev ya e ye, ev ya onone ye. Bo azoy nazivirit. Bo azadî nazivirit. Azad bikere. Azadê me bikere, bikere. Baş e. Ba dê bo kê zivirin bab û bira? Ev mîme dê bo ez zivirit. Ez berkar e. Tu berkar e. Dê çi bo zivirit? Ya. Dîv da em berkar e. Dê çi bo zivirit? Dê ya û nûn boyê ziviret. Yanî behdîniyê de di kirmanciya serê de nabit berkar belkî bo. Berkarî dizivir. Kurtiya babetê berkarî vî rengî ye cimaet. Te du cih navê te hîn êkê ji komela çarê êkê ji komela êkê. Te komela siyê li gel komela êkê ya hey. Di van her du haleta de evê te ev reqem êke her duk berkar in. Yê dî taban reqem sê û çar piştî regî tên eve her duk bikerin. Û dîv da cimaet te carekê 11 ya hey te carekê 21 ya hey. Di vî haletî jî de eva mezin berkar e û eva li destpêkê berkar e. Ev her du kêt serî li gel regîn e, eval binî li gel qedî ye wextê qed têt tu ji bîr neke. Baş e pa ev reqem êka he dê bit çî? Dê bit biker. Ev reqem êke jî dê bit biker. Me pisyareka heye dibêjit kengî berkar dernakevit. Berkarê me di du haleta de dernakevit. Eger karê min boriyê têper bit, komela duê wergirtibit li du mahiya karî. Du mahiya karî. Wekî me got halî bijart a li vêrê dernakevte. Û hindek cara jî bûn mune halî a li vêrê ez du ya abînim. Min li vêrê du ya hebin, êkî ji vana ev e bit, êkî ji vana ev e bit, berkarê min a di vî haletî de dernakevit. Helî bijart. A vî rengî carekê li gel komela êk û êk dernakeve, carekê jî wek komela duê dernakevit. Û li gel hindê jî cima têbîniya me ya du mahîkê ti û tan, ti û tan gel kîj karî nabine berkar? Nabine berkar gel daxwaziyê têper. Gel daxwaziyê têper nabin berkar. Da vîdyoya me gelek dirêj nebit. Li hîviya vîdyoyeka dî bimînin em dê çawa navîkîn cihê navê li kaw wek berkar dê çawa cihê navê serbexwe kîn berkar û dîv da dê çawa cihê navê xwe guhorîn. Wextê em bişîn cihê navê xwe jî biguhorîn ev e me babet hemî zabit kir û dê dereceka baş jê înîn. Pisyarek têbîniyek we hebit bo me di komêntê de binivîsin. Xwedê li gel we bit, Xwedê harîkarê we bit.